Hêja û delal, em ê îro pirsên nirxandinê yên waneya me nî dahûrandinê. Me waneya xwe dahûrandinê da, di dawiya wê de pirsên nirxandinê hene. Ew pirsana dibêje çar hevok in. Her hevokekê em ê dahûrînin hem cûreyên hevokê hem dahûrandina wêna em ê ji we re zelal bikin hem jî wane jî bi we re weke lêvegerînekê jî çêdibe di riya vê dahûrandina anê de. Niha hevoka me dibêje têkiliyên civakî yên xweş xirab nekin. Têkiliyên civakî yên xweş xirab nekin. Vê hevokê em ê dahûrînin. Destpêkê berî ku em dahûrînin divê em zanibin ku qonaxên dahûrandinê têr derbas dibin, me got sê qonax in. Qonaxa yekemîn cûreyên hevokê, cûreya vê hevokê em ê nîşan bikin. Piştre em ê herin hêmanên hevokê, piştre em ê herin heger komepeyv wekî hêman komepeyv hatibe em ê wê hêmanê jî lêkolîn bikin, wê komepeyvê jî em ê ji hev cuda bikin bê ji çi pêk hatiye. Destpêkê em ê herin qonaxa yekemîn ji bo vê hevokê, qonaxa yekemîn cûreyên vê hevokê. Cûreyên vê hevokê em ê binerin, em ê bêjin ev hevoka me, ev qonaxa yekemîn, qonaxa yekemîn ev hevok hevdûdanî yan xwerû ye. Hevoka me xwerû ye. Ji ber ku ji yek hêmanan du hêmanan pêk hatiye û xwerûyê ti hevokên din pê re nehatine û nebûye hevdûdanî. Ev hevok hevokeke xwerû ye. Yan duyemîn Eynî qonaxa yekemîn xala duyemîn. Xala duyemîn em ê bêjin ev hevoka me. Ev hevoka me navdêrî ye yan lêkerî ye. Hevoka me navdêrî ye yan lêkerî ye. Ev hevok lêkerî ye ji ber ku lêkera me xerabkirin tê de ye. Xerabkirin. Xerab nekin. Ev hevok lêkerî ye. Hevoka me, em ê bala xwe balê bikişînin ser hevokê. Ev hevok pirsyarî ye, ev hevokekî cuda ye, di dema niha de ye, di dema bê de ye, di xweşik em bala xwe bidinê, ev hevoka hanê em dibînin fermaniyek tê de ye. Fermaniyek dibêje têkiliyên civakî yên xweş xirab nekin. Wekî fermanî hatiye. Ev hevok hevokeke fermanî ye. Fermanî ye. Em ê bên car dî hevoka xwe binerin ev hevok bi destûrî yan bê destûrî yanî hemû hêmanên wêna di cihê xwe hatine yan na wekî kirde wekî bireser wekî pêveber hemû di cihê xwe de ne e hemû di cihê xwe de ne rast e belkî kirdeyê hevokê tine Kirdeyê hevokê veşartî ye ji ber ku ev hevoka min fermanî ye kirde tine ye. Bireser li pêşî ye, pêveber li dawiya hevokê hatiye. Ev hevok hevokeke bi rist e. Bi rist e, bi destûr e. Bi destûr e. Em ji qonaxa yekemîn derketin qonaxa yekemîn cûreya hevokê em ê bên qonaxa duyemîn. Ji bo dahûrandina vê hevokê em ê derbasî qonaxa duyemîn bibin. Qonaxa duyemîn em ê hêmanên hevokê derxin. Hêmanên hevokê. Hêmanên hevokê em ê dest pê bikin têkiliyên civakî yên xweş ev hemû di hevoka min de bireser e. Çima bireser e? Ji ber ku kirdeyê hevoka min veşartî ye. Kirdeyê hevoka min tune ye. Ji ber ku hevoka min hevokeke me got fermanî ye. Di hevokên fermanî de bireser tê pêşî pêveber tê da dawiya hevokê. Pêvebera min xirab nekin. Lêkereke hevdûdanî ye. Lêkerekî hevdûdanî ye ew pêvebera Hevokî, ew pêvebera hevokî lêkereke hevdûdanî ji lêkera xerab xirabkirin hatiye. Ji lêkera xirabkirin hatiye. Me her du hêmanên xwe derxistin yek jê bireser yek jê pêveber. Em ê bên qonaxa sêyemîn. Qonaxa sêyemîn dibêje hêmanên ku ji komepeyvê pêk hatine. Hêmanên ku ji komepeyvê pêk hatine kîjan hêman komepeyvê? Têkiliyên civakî yên xweş. Têkiliyên civakî yên xweş. Ev hemû cihê xwe bireser girtiye. Kamê vê komepeyvê ji hev bixin bê ev ji çi pêk hatiye. Têkilî. Têkilî navdêr e. Ên veqetandek e. Veqetande girtî ser xwe civakî heval nabe. Ev navdêra me têkilî raveber e. Civakî heval nabe raveker e. Ev her du bi hev re têkiliyên civakî çi ravekê hatî? Raveka hevalnavan. Ev hemû raveka hevalnavan e têkiliyên civakî. Yên xweş, yên xweş, yên jî veqetandeke xweş hevalnav e. Yên raveber e ji ber ku yên cihê têkiliyan girtiye. Yên cihê têkiliyan ji bo têkilî dubare nebe, têkiliyên civakî, têkiliyên xweş xirab nekin. Ev tê vê wateyê. Ji ber ku ji bo ku peyva navdêra têkilî dubare nebe, wekî raveka rêzîn yên hatî ketî navberê de ev cihê vê cihê raveberê girtiye. Ev raveberê xweş raveker e. Ev yên xweş raveka hevanavan e. Raveka hevanavan e. Ev hemû têkiliyên civakî yên xweş raveka rêzîn in. Raveka rêzîn e. Raveka rêzîn e cihê xwe ev raveka rêzîn di waneya menî a raveka jî de me diyar kir me got her çar ravekên me raveka cînavkî ya navdêrî yan hevalnava yan hokera yan rêzîn evana cihê xwe di hundirê hevokê de wekî kirde digirin, wekî bireser digirin, wekî têrkerê digirin. Ev jî cihê vê raveka me ev raveka rêzîn bi her du beşên xwe têkiliyên civakî yên xweş cihê xwe di hundirê hevoka min de bireser girtiye ji ber ku hevoka min hevokeke fermanî ye kirdeyê min nediyar e. Kirdeyê min nediyar e wekî fermaniyekê ji ê hemberî beramberî xwe re dide. Em ê bên di pirsa pirsê nirxandinê de hevoka duyemîn em ê bên dibêje ma dara hinarê ji dara hejîrê ciwantir e. Ma dara hinarê ji dara hejîrê ciwantir e. Em ê vê hevoka xwe dahûrînin û li destpêkê berî ku em dahûrînin em ê di dahûrandinê de em ê derbasî hersî qonaxê wê bibin. Sê qonax in dahûrandina me têr derbas dibe wekî me got. Qonaxa yekemîn em ê cûreyên hevokê diyar bikin. Em ê cûreyên hevokê diyar bikin bê ev hevoka me xwerûyê yan hevdudanî ye, hevoka min xwerû ye. Hevoka min xwerû ye. Hevoka min navdêrî ye yan lêkerî ye. Hevoka min li gorî ku em dixwînin em ti lêkera tê nabînin. Em tilê kera tê nabînin, em dibêjin ma dara hinarê ji dara hejîrê ciwantir e. Tilê ker tê de tune ne, hevoka min di vir de navdêrî ye. Navdêrî ye. Hevoka min di vir de navdêrî ye. Ev hevok wekî navdêrî jî ev hevok Kirde û pêvebera wêna di cihê xwe de hatiye, bi destûr hatiye, bi rist yan bê destûr e? Na, bi destûr e. Kirde li pêşî ye, pêvebera min. Lê dawiya hevokê ye. Ev hevok bi destûr e. Ev hevok, hevoka min wekî ragihandina tiştekî yan pirsyariyê yan hevoka min li gorî nîşana pirsyariyê ev hevok em dikarin di bin beşê cureyê hevoka hevokên pirsyariyê xînin. Ev hevok pirsyarî ye. Me qonaxa yekê derbas kir, ev qonaxa yekemîn e ku cureyên hevokê me tê de diyar kir. Em ê bên qonaxa duyemîn. Qonaxa duyemîn hêmanên hevokê. Hêmanên hevokê kanî çi hêman di vir de hene. Em ê yeko yeko ma Cihê wêna di hundirê hevoka min de têrker e. Nîşana pirsyariyê ye, pirsê ye. Evaya evaya ji me re pirsê diyar dike. Ma têrker e. Dara hinar e. Dara hinarê. Dara hinarê di hundirê vê hevokê de kirdeya hevoka min e, kirde ye. Kirde ye. Ma dara hinarê. Ji dara hejîrê. Ji dara hejîrê. Ji dara hejîrê ew jî ji ber ku daçekê daçekê pêk hatî ev jî wek ravek hatî ev cihê wêna di hundirê hevoka min de têrker e. Têrker e. Ciwantir e. Ciwantir e, ev heval nav e, ev hevoka navdêrî, ev heval nav hatiye, heval nav di payeya hevrûkirinê de ye, tir payeya hevrûkirinê ye. Ev ciwantir e di hundirê hevoka min de pêvebera hevokê ye, pêveber e. Pêveber e. Ev hêmanên hevokê ku me baş zelal kirin ji we re û me derxistin. Niha em ê bên vegerin qonaxa sêyemîn dibêje hêmanên ku ji komepeyvê pêk hatine. Ev hêmanên hevokê ê ku ji komepeyvê pêk hatine kîjan in? Dara hinarê kirdeyî û dara hinarê ji komepeyvê pêk hatiye. Em ê binivîsînin û em ê wêna zelal bikin bi ji çi pêk hatiye. Dara hinarê. Dara hinarê dar navdêr e. A veqetandek e. Hinarê navdêr e. Ev hemû raveka navdêrî ye. Ev hemû raveka navdêrî ye. Cihê xwe kirde girtiye. Cihê xwe kirde girtiye. Em ê bên di hêmanên hevokê de yê ku wekî komepeyv hatiye. Ji dara hejîrê. Ji dara hejîrê. Ev jî wekî komepeyv hatiye. Ji Daçek e. Dar navdêr e. A veqetandek e. Hejîrê navdêr e. Raveber û raveker. Ev raveber û ev raveker ci ji raveka navdêrî ye. Raveka navdêrî ye. Ev raveka navdêrî ye. Ji dara hejîrê ev raveka hanê cihê xwe di hundirê hevoka min de Wekî têrker girtî, wekî têrker girtiye. Em her du mînakê xwe, her du pirsên li ser hatinin gotî dahûrînin, me her du jî me dahûrandin niha em ê herin hevoka sêyemîn. Ji ber ku me got çar hevok li cem hene, her çar hevokana dibêjin dahûrînin, em ê me di do bi dawî kirin, em ê ana derbasî ya sêyemîn bibin. Hevoka min ê sêyemîn dibêje çi? Hevokê di gorî pirtûkê de jî li ber cimoyê dibêje hevalê Rênas. Bêyî ku pirsa xwe ji kesî bike pirtûk nivîsî. Hevalê Rênas Bêyî ku pirsa xwe ji kesî bike, pirtûk nivîsî. Pirtûk nivîsî. Em ê ana vê hevokê dahûrînin, em ê vê hevokê dahûrînin, berî ku em dahûrînin divê em zanibin bê ev dahûrandin di çend qonaxa re derbas dibin. Destpêkê jî me got di sê qonaxa derbas dibin. Qonaxa yekemîn cureya hevokê. Ev cure hevok, ev hevoka me hevokeke xwerûyê yan hevokeke hevdûdanî ye. Hevokeke xwerû ye yan hevokeke hevdûdanî ye? Ev hevoka hanê hevokeke hevdûdanî ye. Ji ber ku di riya ji navka gihaneka ku de hatiye hatiye di hevok bi hatine hevdû girêdan hatine bi hevdû ve hatine girêdan û em bala xwe bidêne ji dilê kera jî pêk hatiye. Ji dilê kera pêk hatiye. Digê em digên encamekê ku em ev hevoka me hevokeke hevedûdanî ye. Heve dûdanî ye. Hevoka me hevedûdanî ye. Ne hevokeke xorî ye. Hevokeke hevedûdanî ye. Ev hevok wekî cihên lêkerê, cihên bireserê, cihên kirdeyê Bi rist bi destûr hatî yan cihê wan hatî guhertin? Na, her hêmanekî di cihê xwe de hatî. Her hêmanek di cihê xwe de hatî. Kirde, bireser, têrker, pêveber. Hemû li cihê xwe yê. Ev hevok hevokeke bi destûr e. Ev hevok hevokeke bi destûr e. Ev hevokeke bi destûr e. Hevoka min Navdêrî yan lêkerî ye. Me got di lêker tê de ne. Tê wateya ku ev hevoka min hevokeke lêkerî ye. Hevokeke hevokeke lêkerî ye. Lêkerî ye. Di vir de ev hevok ne tiştekî radigihîne me. Wekî ragihandinekî ye. Wekî tiştekî radigihîne me ev hevoka anê hevokeke ragihandinî ye. Hevoka min erênî yan neyînî ye. Tiştekî neyînî di hundirê wê natine ev hevok hevokeke erênî ye. Erênî ye. Hevokeke erênî ye. Niha me derbasî qonaxa duyemîn bibin. Qonaxa duyemîn dibêje hêmanên hevokê. Hêmanên hevokê ji me re diyar bike. Niha Wekî me got, hevalê Rênas Hevalê Rênas Hevalê Rênas di hundirê hevoka min de çi hatiye? Hevalê Rênas di hundirê hevoka min de kiride hatiye. Kirde hatiye. Hevalê Rênas di hundirê hevoka min de kirde hatiye. Bêyî ku pirsa xwe ji kesî bike. Bêyî ku pirsa xwe ji kesî bike. Bêyî ku pirsa xwe ji kesî bike. Ev hemû cihê wêna têrkera hevokê ye. Têrker e. Ev hemû cihê wêna di hundirê hevoka min de cihê wêna têrker e. Pirtûk. Cihê pirtûkê di hundirê hevoka min de bireser e. Biresera hevokê çima bireser e? Ji ber ku lêkera min nivîsîn e. Nivîsîn e lêkerekî ger ku hêz e pêwîstiya wêna bi bereserê heye, pêwîstiya wêna bi bireserê heye û biresera wê jî pirtûk e. Em ê bên nivîsî. Nivîsî ji lêkera nivîsîn hatiye di dema boriya têdeyî de ye. Ev lêker pêvebira hevokê ye, pêveber e. Pêveber e. Pêvebera hevokê ye. Em. Qonaxa yekemîn de jî me dahûrandina xwe derbas kir, em derbasî qonaxa sêyemîn dibin, komepeyvên ku ew hêmanên ku ji komepeyvan pêk hatine em ê wan wan hêmanan em ê wan jî zelal bikin ê ku ji komepeyva hatine. Em bala xwe bidêne dê kirdeyê me komepeyv e, Têrkera me ku me peyve em ê wan ji hev cuda bikin. Em ê bên ser hevalê Rênas. Hevalê Rênas heval navdêr e. Ê veqetandeke Rênas ew jî navdêr e. Ev ravek raveberi ravekeri ev raveka raveka navdêriyê navdêriyê ji ber ku ravekera min ravekera min navdêr e. Ev raveka hani raveka navdêriyê cihê xwe di hundirê hevoka min de wekî kirde girtî. Cihê xwe di hundirê hevoka min de wekî kirde girtiye. Em ê bên hêmanên duyemîn Hêmanên duyemîn ê ku wekî komepeyv hatiye pirsa xwe, pirsa xwe ew jî wekî komepeyv hatiye. Pirsa xwe komepeyv e. Pirsa xwe. Pirs navdêr e, raveber e. A. Veqetandekê xwe cînav ke. Cînav, ev jî raveker e. Ev raveber û ev raveker bi hev re ravekek çêkirine navê wêna raveka cînavkî ye. Raveka cînavkiyê cihê xwe di hundirê hevoka min de wekî têrker lîstiye. Ev jî hevoka sêyemîn e me bi dawî kir. Niha em ê derbasî hevoka çara bibin di dahûrandina wêna de. Hevoka çara li cem me em ê wê hevokê jî dahûrînin kanî bê ji çi hêmana ji çi cûreyan pêk hatine. Hevoka dawî dibêje vê pirtûkê vê pirtûkê dibêje xwendekar li pêş xistin. Vê pirtûkê xwendekar li pêş xistin. Em ê vê hevoka xwe dahûrînin, vê pirtûkê xwendekar li pêş xistin, em ê derbasî qonaxa yekemîn bibin. Qonaxa yekemîn cûreyên hevokê. Qonaxa yekemîn cûreyên hevokê, ev hevoka me xwerû ye yan hevûdanî ye? Hevoka me xwerû ye. Hevoka min navdêrî ye an lêkerî ye? Hevoka min lêkerî ye. Hevoka min lêkerî ye. Ev hevoka min bi destûr yan bê destûr e? Ev hevoka min bi destûr e. Çima bi destûr e? Ji ber ku kirdeyê wê, bireserê wê, pêvebera wê na her yek di cihê xwe de hatî ev hevok bi destûr e. Dema min got jî ino lêkerî ji ber ku lêker di hundirê hevoka min de hatiye. Ne navdêrî ye. Lêker di hundirê hevokê de yî ev hevok em jê re dibêjin hevokeke lêkerî ye. Ev û tiştekî radigihîne me. Ji me re dibêje vê pirtûkê xwendekar li pêş xistin. Ev Ev tê agahiyên me ku em tiştekî agahiya digihînin ê beramberî xwe ragihandinî ye. Ragihandinî ye. Ev hevok erînî yan neyînî ye? Tiştekî neyînî ye tê tune ye. Ji ber vê yekê em karin bêjin hevoka min erê Nîye, erê nîye. Di vir de em me qonaxa yekemîn derbas kir, me hêmanên hevokê bi dawî kirin, em ê hanekê derbas cûreyên hevokê me nas kirin, me bi dawî kir, em ê derbasî qonaxa duyemîn bibin, qonaxa duyemîn em ê hêmanê hevoka xwe derxînin. Hêmanên hevokê yek bi yek em ê nas bikin. Vê pirtûkê. Vê pirtûkê kirdeya hevoka min e. Kirdeyê vê pirtûkê kirdeya hevokê yê. Xwendekar. Biresera hevoka min e. Bireser. Pêşxistin lêkereke hevdûdanî ye, daçekî ye. Lêkereke hevdûdanî li pêşxistin, li pêşxistin ev dibe pêvebera hevoka min, pêveber e. Ji ber ku me got lêkera min lêkerî, ev lêker e. Di hundirê hevoka min de ev dibe pêvebera hevokê. Niha em ê derbasî qonaxa sêyemîn bibin. Qonaxa sêyemîn dibêje çi? Hêmanên ku ji komepeyvê pêk hatine. Hêmanên ku ji komepeyv pêk hatine kirdeya min e. Kirdeya min e hêmaneke wekî komepeyv hatiye vê pirtûkê. Vê pirtûkê. Ev qonaxa sêmîn e. Vê pirtûkê. Em ê bên vê Ji ber ku ji ber ku navdêrk piştî cînavka şanîdanî hatiye, li vir navê wêna ne cînavka şanîdanî ye. Navê wêna hevalnava şanîdanî ye. Heval nava şanîdanî ye. Hevalnava şanîdanî ye. Ji ber ku navdêrk piştî hatiye, pirtûk navdêr e. Navdêr e. Ev tewanga ku girtî ser xwe vê pirtûkê tewanga xwe ji cînavka şanîdanî ya tewandî girtiye. Vê hevalnava şanîdanî ya mê ye, pirtûk jî tewanga mê girtî ser xwe ji cînavka şanîdanî ya mê. Di vir de ev bûye hevalnava şanîdanî, ev jî navdêr e. Eva ya raveka Ev hevalnava şanîdanî ye. Hevalnava şanîdanî ye. Tiştekî şanî merov dikî dibêje vê pirtûkê xwendekar li pêşxistin. Vê pirtûkê xwendekar li pêşxistin. Vê ev hevalnava şanîdanî cihê xwe çi girtiye? Cihê xwe di hundirê hevoka min de cihê xwe kirde girtiye. Wekî me got jî, wekî komepeyv tiştek nehatiye, lê lêkera li pêşxistin lêkerekî daçekî ye, hevedûdanî ye, wekî pêveber hatiye û di dema boriya têdeyî de ye û di dema boriya têdeyî. Em giyan dawiya bersiva pirsên nirxandinê û bimînin di xweşiyê de û em bi hêvî ne hûn jî hinin mînakna Hevokna bînin û hûn dahûrînin û di hersî qonaxa jî re derbas kin. Bimînin di xweşiyê de dem baş.